Bi rastî îro wek rojek xemgîn em wek nûnertiya Herêma Kurdistanê ya Encûmena Niştimanî ya Kurdî wefedarî û erk û wacib rûresmên şehîdên Kurd û Kurdistanê û Rojavayê Kurdistan îro me li dar xistî li baregayê ê me li Hewlêrê. Îca em serexweşiya miletê xwe dikin, serexweşiya xwediyê şehîda dikin, em hêviya serkeftinê ji doza Kurd û Kurdistanê re dikin û em hêvî dikin ku bi rastî xelkê cîhanê hemû xwedî derkevê li me, çimkî îro Pêşmergeyê Kurdistan şerekî cîhanî dikê, şerekî ne şerê ne şerê bergiriya Kurda tenê dikê, bergiriya mirovatiyê dike. Îro erkê Kurda teva îro xweparêziya Kurdistanê bikin. Îro em gelekî pê kêfxweş in, em xweş dibin îro ku di mêzên xwîna pêşmergekî ji Kurdistana Rojava, xwîna pêşmergekî ji Kurdistana Rojhilat, ji Bakur tevî hevdû dibe. Îro em tiştekî gelekî pîroz dizanin û di bin siha û rêberiya Kak Mesûd Barzanî de û dem û alîkariya wê ne em vê siha gelekî pîroz dizanin û em vê vê şehadeta li kerî Kurdistanê Serok Mesûd pîroz dikin û ev ev şehadeta hene li Kurda hemû pîroz dikin. Îro ev ne Em ji em eza xwe dikin. Em eza xwe dikin weke Kurdekî îro em hatine vê dê li Hewlêrê em eza va pêşmergê Kurdistanê dikin. Şehîdên Kurdistanê şehîdê me ê Kurd û Kurdistanê ne. Şehîdê me ê Rojavayê Kurdistan li Başûr şehîd dikevin, ê Bakur li Başûr dikevin, şehîdê Başûr û Rojava li Bakur dikevin. Kurdistan yek perçeyê, şehîd şehîdê Kurd û Kurdistanê ne. Îro ev şehîdê me yê Rojavayê Kurdistanê ku nûnerayetiya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriye ev tazîye vekiriye li nûnerayetiya Encûmenê li herêmê li Hewlêrê. Ev şehîdê me li mehwerê Şingalê şehîd bûne li ber xaka Kurdistanî pîroz de. Ji ber vê yekê bo rêz û hurmet bo şehîdan me bi navê Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriye ev tazîye îro li vir vekiriye.